Slavên germ ji hemûyan re. Vê hefteyê jî ez ê li ser apê Osman Sebrî podcastek çêbikim. Wekî tê zanîn Osman Sebrî 11 cotmeha an jî kevçê re 1993 çûbû ser dilovaniya xwe. Bi vî münasebetê ez dîsa dixwazim apê Osman bi bîr bînim. Hefteya borî min hinek agahî derhekê jiyana wî de bi we re parve kiribû û ji berhemekî wî ya bi navê derdên me beşek ji we re mixwandibû. Vê hefteyê jî ez dîsa ji heman berhemê beşekî din bi we re parve bikim. Mijara vê berhemê welatparêzî ye. Ev nivîs wek rûpelek ji dîrokê mirov dikare binirxîne. Lewra werda Osman Sebrî têkoşîna gelê Kurd a ku ji sedsala bîstan werda berdewam dike behsa vî têkoşînê dike. Aliyek ve him bal dikişîne ser têkoşînê him jî kêmasiyên têkoşîna gelê Kurd rûdixe berçava. Bi taybetî jî ji aliyê serokatî û pêşengtiyê ve gelek tiştên balkêş dibêje ku mirov dikare bibêje ku ev mesele hîn jî ji bo gelê Kurd mijarekî giring e. Lewra ez dibêjim ew teksta îro ez dixwînim bi vî çavê dema mirov binêre gelek sûd dikare jê bigire. Dawiya xwandina nivîsa wî hûn dikarin ji dengê wî bi xwe hinek Osman Sebrî guhdar jî bikin. Mamet Cimo sala 1985 da li Şamê bi Osman Sebrî re heypeyviye ye û ez ê piçek ji vî heypeyvinê bi we re parve bikim. Ka em ê bibîzin ku Osman Sebrî bi dengê xwe ku jiyana wî bi têkoşîna bo welat û gel derbas biye çi dibêje ji bo gel çi dixwaze. Rastî ev gotinên wî ji bo îro jî gelek giring in lewra ez dixwazim bi taybetî vî beçê jî guhdar bikim. Belê, ka ez dest bi xwandina nivîsa Osman Sebrî ya bi navê welatparêzî bikim. Welatparêzî di navbera duh û îro de. Di vê benda piçûk de naxwazim çêla welatparêzî bi salixtana zanistî bikim ku ev yek derê sînorê zanîna min e. Tenê dixwazim koçer ku welatparêzî di nav gelê Kurd de tê re borîye avayê ku pê hatibû nasîn dûr ve ku îro gihaye bidim ber çavên xwandevanan. Berî cenga cîhanê a mezin bi çend salan hemî gelên ku di nav İmparatoriya Osmaniyan a kevnare û xilxilî de dijîn çavnêrê mirîna wî bûn. Ji lewra xort û xwendevanên hemî gelên di vê împaratoriya xirmizî de ji bo roja azadî û serxwebûna gel û welatên xwe dixebitin û partî û komalên qewmî danîn pê. Hingê hin Kurdên xwenda û xortên malmezinan ku li Stenbolê dixwandin di wî warê de serê xwe hildabûn û dest bi xebatekê nûber kiribûn. Dema em îro bala xwe didin şopa wan camêrên ku hingê doza serxwebûna Kurdan dikirin ji me re baş xuya dike ku ew serhildana wan ne taliye vejînê rihekî tikûz û hişyar û bilind bû. Çiqas ku hişyarbûnek hebû jî gelekî nûber û bê hewl bû. Hişyariyekê ew çend qez ku çav dabû standina heqê xwe lê piştî mirina zorker heya zorker xweş bû, xwastina wî heqî ji bo Kurdên wê gavê nemimkin bû. Heke em sebebên vê bixwazin bizanin, têgehiştina wan ne ew çend dijwar e. Kesên ku hingê bi navê doza Kurdan li Stenbolê rabûbûn li dor du malmezinên Kurdistanê civiya bûn. Erê çiqas ku pêşiya wan malmezinên han jî ji bo serxwebûna Kurdistanê bi şoreşên hêja rabûbûn jî, piştî destanîna xwe spar dibûn hikmê neyar û hemberî daxwaza bavên xwe wezîfenên mezin di dewletê de qebûl kiribûn ku nema dikarîn dev jê berdana. Ji ber ku destê wan ji welêt qetiya bû û rihatiya xwe hembêzê zorkerên xwe de dîtibûn, dema bê destek ji vê hembêzê jî bi derketina bi carekî li erdê diman. Di koçên dozxweziya xwe de ji bo ku li erdê nemînin berî berdana hembêza zorkêr ku ji wan re berdêlê daxwazên wan wezîfeyên mezin û rütbeyên giran dabûn, divyabû ji xwe re hembêzekî germtir û nermtir bibînin. Ji lewra çavdabûn hembêzên Kolîdarê Ewropî ku li mirina İmparatoriya Osmanî kiribû lez. Bi vê ramanê bû ku her du malbatên Kurd bê ku berê xwe bidin hişyarkirina millet çavdabûn dilxweşkirina Kolîdar.
ji ber vê bû ku di nava milleta xebatekî nekirin û li benda mirina neyar û comerdiya neyarê xwe mabûn. Dema welatparêzên Ereban di nav welatê xwe de bi zir û şûreşê diçandin, ên Kurdan cihê xwe di himbêza zorkerê Nuh de pêk danîn û millet ji hemî tiştî bêhay hiştibûn. Her wekî tuya Kurdan di wê dozê nîne, ji hemî tevgeran bêxeber diman. Da wê roja ku dipan hat, cenga elemî a mezin dest pê kir. Welatparêzên hemî gelan xwe gihandine welatên xwe û di gel xelkê xwe ji bo rêya azadiya xwe xebitin. Ên Kurdan di cihê xwe de tevnegerin. Heke hinekan jî xwe avitin nav dewletên biyanî jî, haya wan û millet ji hev nebû. Ceng qedî her wekî dibû İmparatoriya Osmanî mir û ew welat serekî bê xwedî ma. Hemî gelên bindest û azadîxwaz ku xwe ji bo wê rojê pêk anîbûn, Tirk ji welatê xwe qewtandin, tenê Kurdên xwenenas yarman. Tevê ku hemî miletê di bin destê İmparatoriya Osmanî de ji bindestiyê Filîtîn jî, her wekî malmezinên Kurdan ku ji bo welatparêzên gelê xwe bûbûn pêşeng, hêvî dikirin, lingê kolîdar di welatên Tirkan de cih negirt. Mustafa Kemal di gel welatparêzên Tirk bi alîkarî û piştmêriya Kurdên nezan û rê li ber wan da hikûmetekî Tirk di welatên Tirk û Kurd de çêkir û Xelîfê Osmanî nenasîn. Dema lingê Mustafa Kemal cih kirt, êdî kes bi carekî ji welatparêzên Kurd çûbû. Çiqas ku Şerîf Paşa doza serxwebûna Kurdan kir û koma dewletan daxwaza wî rast dîtin û pîma xwe bi hayîna dewletekî Kurdan anin jî, Mustafa Kemal hemî bek û axayên Kurdan xepandin û ji hemî aliyan welatên telgraftan koma miletan ku Şerîf Paşa nikare bi navê me bipeyve û em ji birayên xwe ên Tirk naqetin. Vê gavê bû ku hêviya welatparêzên Kurd li ser destên biyaniyan serî danî û mir. Bêşik, bêhay û hişyariya millet a zahî û serxwebûn nemûmkin bû û nedibûn. Piştî ku Mustafa Kemal xurtbû û çavsorî li Kurdan kir, Rehmlê Xalit Begê Cibirî di gel hin hevalê xwe li Kurdistanê partiyek anîn pê ku millet hişyar bikin û ji bo şûreşê pêk bînin. Her wekî welatparêzên berê Xalit Beg di tevdîra xwe de şaş bûn. Ew jî di nasîna Kurdan de şaş bû. Cihê ku gundî û bajariyên şiyar bike, ji gundan bek û axa û bajaran tacirên dewlemend ji tevgera xwe agah kir. Qet nedihat bîra wî ku ew camêrên ham di rêya azahî û serxwebûna Kurd de fedekariyê bi mal û canê xwe nakin. Tenê gelê Kurd dikare ji bo doza xwe her fedekariyê bike, lê bi şertê ku hişyar be. Hewla partiya ku Xalit Beg çêkiribû şûreşa Şêx Saîdê Rehmetî a Berîdem bû. Heke Mustafa Kemal jî wekî Sultanên Osmaniyan gelê Kurd nekuştane û tenê mezinên şûreşê sürgûn bikirane, heyeke ji bo demekî dirêj gelê Kurd xwe nenasiyana û bi çavê biran li zorkerên xwe Tirkan binêrinan. Lê carna sîstema dijmin ji hezar şîretê hêjatir e. Siyaseta Kemal a kuştin û çavtirsandinê çavê gelê Kurd li rastiyekî tal û dijwar vekir. Gelê Kurd xwenasî û neyarên xwe û nokêrên xwe jî pêranasî. Ji ber ku di hemî şûreşên Kurdan de tenê serek dihatin kuştin û sürgûn kirin. Gelê Kurd neyarê xwe nedinasî. Lê Kemal ji berîkî dest avêt Kurdan, di kuştinê de ferq nedixist navbera mezin û piçûk, mêr û jin, zivar û dewlemend. Hemî Kurd bi hev re tehil dibûn, êşîn, sürgûn bûn û mirin. Vê yeka ham çavên gelek nezanan ku bi girêka olîverî bi Tirkan ve hatibûn girêdan vekir. Cihê ku bi çavê biran li Tirkan dinêrîn, bi çavê kolederîyekî qirêj, zorker û sîstemkar lê nêrîn. Haya ku hûn bêjin ma gelo Mustafa Kemal ji Sultanên Osmaniyan nezantir bû ku gelê Kurd bi carekî ji gelê Tirk re kir dijmin. Ez nikarim vê yekê bêjim. Lê ji ber ku dewleta Osmaniyan di hemî siyaseta xwe de qelsî rewayet kirin. Welatparêzên Tirk ji demekî dirêj ve ji vê siyaseta qels nedilxweş bûn. Wan bawer dikirin ku bi xurtî, zinat û çavşikandinê
دی بکارن گلین بندستی بترسینن او وان ji doza azahî û serxwebûnê bişûn da bibin. Ji lewra dema hekim ket destê Partiya İttihat Enver Paşa bêdûdilî dest avêt kuştina Ermeniyan û dema Mustefa Kemal hat serhikim ji Kurdan ceriband. Ji lewra şiyariyê di raw hemî tebeqeyên Kurd de dest pê kir. Ji ber vê ku şûreşa piştî mirina Şêx Saîd Rêçîna Kûr di nav gelê Kurd de berdan û doza azahî û serxwebûnê xist koçekî nû. Ji gotinên jorîn xuya dike ku piştî şûreşa Şêx Saîd doza gelê Kurd berê xwe daye dûrvekî gelêr. Heya vê hîngê li pêş kolîdar serîhildan doza azahî û serxwebûnê kirin tenê ji Mîrek, Bek, Axa û Malmezinan re bû. Lê piştî şûreşa Şêx Saîd ji hemî tebeqeyên Kurd kesên ku nîrê Tirkan li ser stûyê xwe giran dîtin û bi salan şerê kolîdarê sîtemkar kirin gelek bûn. Hin ji şerên ham çiqas ku di erdimin teng û piçûk de bûne jî gîhane warina mêraniyê welê ku em dikarin bêjin ji hemî tebeqeyên mêrxas û welatperîzên Kurd rûpelên pir hêja ji bo dîroka şûreşa me bi xûna xwe a paqij li qûntarên çiyayên Sasûn, Agirî, Barzan, Gelî Zîlan, Silêmanî, Piştdêr, Dêrsim, Mihebet û Ciwanrû nivîsîne. Ji vê rojê de tebeqeyên navîn û jêrîn di qada Kefteleftê de ji malmezinan bişûn da neman û di gelek weran de diketin pêş wan. Paşê ev keftelefta han ne her wekî ku şûreşên kevin de ji bo mezin an dibin fermandariya malmezinan da bûn. Tenê bi ramanekî welatî û ji bo şerê zorker û azahiya xwe dikirin. Çiqas ku di rêya welêta xebat piştî şûreşa Şêx Saîd ketiye dûrvekî gelêr jî partî û komelên ku ji vê hîngê de hatine pê tevgerên ku wî warî de bûne ji rêber û têkiliya borcivazî û malmezinên Kurd re bêparin. Dîsa em nikarin inkar bikin ku borcivazî û malmezinên Kurda di wî warî de xîsarên giran dîtine. Lê ev xîsarên ham ne ku wan dane ber çavên xwe û di rêya felata welêt de fedakarî kirine. Ji ber ku ew pêşengên gelê Kurd hatibûn nasîn û di qorê pêşîn de rawestibûn, serê dar berî tebeqeyên mayî li navçeya wan diket. Em dikarin bêjin ew qelenê mezintiya ku ji demeke dirêj ve li ser gelê Kurd kirin. Dema dibe şer mirin pirtîrîk şan digihê qora pêşîn. Ji lewra em nikarin vê ji wan re fedakarî binivîsînin. Piştî ku ew ji mal û erdên xwe bi dûr ketin, heke bi îxlas ji bo azahî û serxwebûnê bixebitîna, me dikarîbû bigota ku ew xîsara berê jî fedakarî bû. Lê heyf e ku welê nikarin. Berê xwestin pir tiştan bikin. Lê ji ber ku di hemî kirên xwe de nemixlis bûn, tev nîvcihiştin û her kirekî wan li bi xîsarekî mezin li ser Kurdan bû mal. Heya ku hûn bipirsin û bibêjin, heke ev camêrên han nemixlis bûne xwe nedixistin vê rêya dijwar. Gav xwestine bikin û bi wan nebûye. Gunehê wan çi ye? Em dikarin li vê persê vegerinin û bibêjin. Herewekî me li jor gotiye wan xwe nexist vê rê. Ji ber ku di qorê pêşîn de bûn, darê ku kolîdar dewşenda Kurdan li wan ket. Heke di xebata xwe de mixlis bûne, bêşik dê tiştekî ji me re hîştibûne. Tevê ku tiştek ji me re nehîştin, her û her yarê kolîdarê me ne. Nizanim yariya kolîdar û doza azahî kirin çiqas bi hev dikevin. Ji 10-15 salan vir de piştî ku çavên millet vebû û hêviya xwe ji qencî û îxlasa malmezinan birî, hêdî dest avêtê xebata komelî. Çawan ku di şoreşê de doza xwe xistin destê xwe, di warê komelî de jî nema rê didin malmezinan. Em dikarin bi dilgirî bêjin ku îro ji her alî Kurdistanê xortên xwenda û welatperîz digihîn û di rêya welat û serxwebûnê de xebatên hêja dikin. Ew malmezinên ku ji demekî dirêj ve bûbûn hefsar û li serê gelê Kurd hatibûn rapêçan û qet ji destê kolîdar bi der nediketin, îro nema dikarin bibin sebeba girêdana Kurdan. Sergoş qetiye, xelekên reşmê xelxelîne û doxhefsar riziye.
ادی نما بکیری گریدانا گلکی هشیارو و هشگری آزادیتن. هکه هیا دمکی نزیک گلی کرد آوایی مزنتیا وان بیرا ندبرنجی، ایرو باش دزانه کو او تاجانگا ده دست کوریداری نیاردا بون او هر روزو هر گاو به دلوانی لپشتی وید کتن. عجبتر اوه کو پشتی وی شیاربون و بیربرنا هانجی هنک مالمزن دخوازن به دست هن ناندوز گلی کرد در رین خوار و چپل ده باجون آنجارک دن جنوبا ببن هفسار و لسر گلین کرد بین راپیچان. جوان جلب کسان را چقاس هجابو کو هنکی خواه قنج بکن هیا بکاربن خواه هلدن دوشا ملت دا بکاربن دگلوی وکی وی و جبو وی بخوابتن. آننا هرچیا بکن والایه تشتکی جی نای پی و کرد نما بوان یار نیاران دخابن. بله نویس عثمان صبری و هابوه نهاجی دخوازم هم دنگ عثمان صبری نکی گوهتار بکن کاج بو گلی خواه چه دخوازه سال 1985 da Mehmet Cemo pera heypevine ki çekir bu. Peçek gohtar bıkın o dibêjin biminin xêr û xweşî da. چه دخواهی بپرسی سر جواب بدم همش خورد بیرون اما یعنی نه کو يعني عامة بتبعين شيرات وعمل همي كردار أبا وأم شري همدك تجاري ناي بيرا من وناكبا عقلي منكم مدات تجيب سر فكرك هذا قال هذا معناه كريم لا تشتكي منه دبي أم هكذا بفكرة خدمتي وراتي أخوك وذي خدمتي ورات أنا كان شري همدك يذكرني نتنبكر تجي من نبكر نجدك نبرا إلا من مبكر يا من إيد مبكر بلا من أخو بكر ليش بملت أخو وزارة يقول أيدي سألي وصيتي وأخو بكر خدمتي وراك أخو عقلي أخو بكر أخو لا أنبينا مرغتي مجبور بكر ولا من ما بكر أو بكر ما تشتكي راسي زي من هذا الكلمة أبكار بين المرة باش بخرب يا منك بأمبراي هبل هذا ممكنه أب كتير سري براي ما يكون الله كصفات إلا من يدك إذا نابا إذا تجارة إنسان بالإنسان وكذا نخرج بينه إذا حضارة إنسان وكذا كذا وكذا ها أن كلمة حضارة مثل حضارة فكرية قبول ذكر لهذه يقولي عقلي خواء نقولي فكري قولي نقولي عقلي إذا ما نقول من جرى ولي شيء بيتشتكي أم بخاري إلا حوالي ثمينة تذكري ولينا رجل كي رحمة الله إيرو بلا ما نقول من جرى آمدن أنا بلا ما آمدن أنا أنكارنا حوالي خود بفكرة دا سادس عندنا بلا مينا ما بفكرة حقو قالوا مينا ما بفكرة ذكرت كيري خوب كيري ولاتي بلا مينا خوب بفكرة بو ولاتي أقال ما بفكرة بيها ملا بيخو تيخستر عليك يكري كل شيء همك البوابة ممكن مددك إن إيديك ما يذكر بياخد كذا حقي إذا أن دعوة حقي خد كذا لأن نجي أنا بيوارك أن بدعوة يبكم ويد وزيرك بالتالي لين باوريا من قالك منظمة كنت جبني ما أقل عراقي بقى أقل إيراني بقى أقل تركي بقى بأحمقي أخو بأحمقي أخو الكردان هكذا سهل لقاه وكل حقي خد أسطير أديك قالك يباور شو قابا رحمتي بابا بيضا الشام هنا كبار أنا باور بكك أدي تشتكي بعضك مثل ما أبو بيجي عليه تجمع لما مو يكتش قلت شيء مو أحمق ياتش خذي إيدو خذي وانستالك أبريد وخميني وإسلام حسين خذي سي أحمق الولي لأن كل بيضا أقل إيتشارة هذا النظام